Dengê me gişka tê Gökhan Okey. Tamam. Cimet em ê hêdî hêdî dest pê bikin. Em ê dest bi dersa xwe bikin. Em piçekî tekrar bikin çi tê bîra me. Em ra mesela tu dikarî ji me re bêjî em hevdû guhdarî dikin. Em ra em ê çawa bêjin? On se écoute. Bala em ra berê xwe bidê gotina on se écoute piçekî zehmet e. Em ê çawa rehet bikin? Hêsan daha rehet bêjin. On s'écoute. On s'écoute. Vala em ê kurt kin. Zanî em ê nebêjin on se écoute em ê bêjin on s'écoute. Hesen em ê çawa bêjin em bi hev re diaxivin. Hesen dengê min tê te? Na dengê min naçe Hesen. Em ra tu bêje, em ê çawa bêjin em bi hev re diaxivin. On se parle. On se parle. Aynen. Dengê min naçe Hesen bawer kim. Nizam dengê min diçe Ömer. Pardon. Mehmet Mustafa. Dengê te digirim mamoste. Tamam pir baş e. Mustafa tê ça bêjî ew behsa lawikekî dikî ew ji xwe hez dike. Il se il s'aime. Vala. Il s'aime. Em ê kim bikin? Em ê bêjin il s'aime. Il se aime ve il s'aime. Il s'aime. Baş e. Ana ez ê binivîsînim bira herkes xeyala bibîne. Il s'aime. Berne ciyê ew ê ciyê mesaja hûn ê bibînin. Il s'aime. Aha min şand. O pir baş e. Tamam burada vekir. Tamam herkes dibîne. Belê. Tamam. Baş e. Okey. Ana, Gökhan dengê min tê te çima dengê te qe nayê? Gökhan Hesen. Hesen, Gökhan, Mehmet. Mamoste tu jî te nivîsî ew anha çû. Gerek wira bimîne ya. Çû? Çû ku derê? Na nay xuya nî. Hebis ez pêl bikim pêl ha nivîs. Divê xuya bike ya. Ew Divê çav bikim. hez dike. Erê, tamam. Anha xuya dike. Tamam. Tamam, tamam. Dengê Hesen û Gökhan nayê min. Albara Evlavo jî nayê. Nizanim çima. Ez ez ezim heval. Ha Kemal tu yî? Erê. Teze ketim. Tamam Kemal baş e dengê te tê me. Baş baş baş. Okey. Çima ya Hesen nabe? Ew ê nizanim. Hesen belkî pêl ew nekire, pêl ya dengvekirî nekire belê belkî çê. He wala çê dibe. Okey Mehmet dengê min tê te dirêj Mehmet. Erê. Tamam pir baş e cimet em dest pê dikin. Ano. İdî ciyê xwe de bisekinin biraz zêde qerebalxî nebe ji kerema xwe re. Dibêje Hesen a li vê lema Hesen dibêje Hesen. Bêjin ez ê Hesen a binivîsim ez bijim dengê te nayê. Çimkî Hesen nivîsiye. Okey. Em bêjin aktivê lê mûyê, tu miso aktivê, okey. Belkî ana çêbe. Mhm. Tamam, tamam. Ez bawerim ana çêtir bû. Okey. Dengê min tê nayê. Ha, şikir ji Xwedê re dengê te teze hat Gökhan. Tamam. Dengê te hat. Tamam. Okey. Her baş e. Mhm. Okey. Cemaat. Ana evî ewê ha mesela xweyê me, me em hîn bûn piçekî lê em ê hê jî ser de bixebitin. Hê ew jî heye yanî hûn hûn li hevdû dinêrin hûn. Li hevdû guhdarî dikin. Mesela ew jî heye, wana jî heyîn bibin. Ew li hevdû guhdarî dikin. Ew li hevdû dinêrin. Ew bi hevdû re xeber didin. Em ê wana jî hîn bibin. Lê ana mesela em bêjin em heta ku derê hatine em hatine em ê. Me gotiye em ji hev hez dikin, em hevdû guhdarî dikin, em li xwe dinêrin. Mesela ez ana mînaka bêjim. Je me parle. Oh non, non, je me parle. Et je me regarde, je me regarde. Tu te parles, tu te regardes, tu te maquilles. Pourquoi tu te maquilles? Depuis quand est-ce que tu te maquilles? Depuis quand est-ce que tu te maquilles? Très bien. Et depuis quand il se maquille? Depuis quand il se maquille? Ew ji kîngê ve ye xwe makyaj dike. Baş e. Ez tê me behsa me dikim. Depuis une heure, depuis une heure, on se parle. Yani çi? Dirêj Mehmet. Depuis une heure, on se parle. Mehmet dengê min tê te? Tê çawa ev tê çi maneyê? Depuis une heure, on se parle. Ev saetek ye em bi hevdû re diaxivin diştexin. Pir baş e. Mistefa, mesela ku ez bêjim avant on se parlait tous les jours mais maintenant on se parle pas. Berê me her roj qise dikir. Me her roj qise dikir, tamam. Me bi hev re qise dikir. Lê anha em bi hev re qise nakin. Aynen, süper. Alors, ez ê bêjim avant je me maquillais tous les jours, mais maintenant je me maquille pas. Yani çi Gökhan? Biza tekrar ke mamoste min kamera xwe dûst kir. Tamam. Avant, je me maquillais tous les jours, mais maintenant, je me maquille pas. Mina termê yani wisa bêje ku ez keçikekî me wisa dibêjim. Berê min xwe makyaj dikir lê niha ez xwe makyaj nakim. Saeta te xweş. Süper. Go te go wira go be hem her roj. Ha her roj. Rast e. Her roj kêm bû. Xebera te. Xebera te Kemal. Okey. Alors, ez û keçikekî ba hev in ez ji we re dibêjim On s'aime depuis 5 ans. Yanî çi Emrah? On s'aime depuis 5 ans. Mamoste te got em eva 5 sal e em hevdu hez dikin. Saeta te xweş Emrah, super. Ev 5 sal e em ji hev hez dikin. On s'aime depuis 5 ans. Pir baş e. Okey. Mesela em ê bêjin Okey, em hatin ku em bêjin on s'écoute pas yanî tê çi manê on s'écoute pas fesî. On s'écoute pas em yek du guhdar dikin. Na em guhdar nakin. Aynen em yek û du guhdarî nakin. Em hevdu guhdarî nakin. Aynen on s'écoute pas. Pir baş e. Ana em emê jî dizanin em derbasî hûnê bibin. Em ê çawa bêjin hûn hevdu guhdarî dikin. Hûn hevdu guhdarî dikin. Mesela em bêjin du sê kes hene ber me ne. Em bêjin em ha cümlekî çikin em bêjin hûn çima mesela em bêjin hûn em sahneyê bînin ber çavê xwe sê çar kes hene. Sê çar kes hene. Bi hev re yek qise dike, yek ew dike, hevdu guhdarî nakin. Em ê bêjin hûn çima, hûn çima hevdu guhdarî nakin. Ana. Ya, belê. Deqekî biz ecele ne, ecele nekin. Ecele nekin. Ecele nekin. Eva pir rehet e. Ana em ji jê hatin. Je me, tu te, il se, elle se. Ê em hatin em ê, on se. Em ê ana derbasî hûnê bin. Hûn, em çawa dibêjin hûn Mistefa bi Fransî? Hûn, vous. Vous saeta te xweş. Süper. Ana ev ya pir rehet e. Em ê tenê du cara tekrar bikin. Em ê bêjin pourquoi vous vous écoutez pas? Pourquoi vous vous écoutez pas? Hûn çima hevdu guhdarî nakin? Em du cara tekrar dikin. Pourquoi vous vous écoutez pas? Écoutez pas. Oui. Ez ana viya binivîsinim cemaet qe meraq nekin. Ez ana ji we re binivîsînim. Were here herkesî. Aha, Ez ana dinivîsînim. Pourquoi vous vous Ez çima dibêjim vous vous ê parce que çimkî ê heye ya écouter de loma z dibe. Liaison. Liaison çê dibe. Pourquoi vous vous écoutez pas? Binêrin min versiyona Fransî şand herkes dibîne. Oui. Erê. Ez ana nivîsa jî bînim. Pourquoi vous vous ez ana xwendina jî binivîsînim. Vous vous écoutez écoutez pas. Aha. Cemat xwendina wî jî binivîsînin. Ev ya pir muhîm e. Ev cümle xweş binivîsînin. Pourquoi vous vous écoutez pas? Mana wî hûn çima hevdu guhdarî nakin? Hûn çima hevdu guhdarî nakin? Okay. Pourquoi vous vous écoutez Vous pas? écoutez pas. Pourquoi Voilà. vous vous écoutez pas? Kî guhdar nake, hûn guhdar nakin. Kê guhdar nakin, hûn guhdar Bo çi hûn guhdar nakin? Aynen. Yani ku tu wisa herf bi hev bijî, tu bijî hûn hûn guhdar nakin. Yani wisa de. Em bi kurmancî dibêjin hûn çima hevdu guhdar nakin? Evet. Yan jî êk û du. Hûn çima êk û du guhdar nakin? Aliyê fesî wana wisa dibêjin mesela. Herkes nivîsî viya? Erê. Pourquoi vous vous écoutez pas? Voilà. Pourquoi vous vous écoutez pas? Vous vous écoutez pas. Pourquoi vous vous écoutez pas? Pourquoi? Ana, cemaat. Herkes nivîsî? Belê. Mesela aha bifikirin. Mêr û jinek heye bi hev re şer dikin. Zewicî ne. Eynî malê de ne. Yani rewşa wana jî baş e. Hûn xwe xwe meraq dikin. Hûn dibêjin ya hûn çima ji hev hez nakin? Hûn çima ji hev hez nakin? Em ê çawa bêjin hûn çima ji hev hez nakin? Ez bêjim mamoste. Pourquoi? Kî dikare bêje bira bêje. Pourquoi? Pourquoi vous vous aimez pas? Tamam Gökhan nexirab bû. Emrah got pourquoi vous vous aimez pas? Oui. Ah. Ya ku Emrah got ya ku Emrah got rast bû. Çima? Çimkî vûyê de berê xwe bidinê vûyê de her tim ê dihat sonê. Mesela me digot je parle, vous parlez, vous cherchez. Ne wisa? Pourquoi vous cherchez pas un travail? Hûn çima li îşekî nager? Vous cherchez, vous écoutez. Ne her tim wisa bû. Ê ana jî eynî ye. Pourquoi vous vous écoutez pas? Belê tenê di vir de êyek tê dawiya écouter. Ji ber ku vous ye. Tamam. Gökhan te fehm kir? Evet. Nake ya te got ji hev hez nake. Me got hûn, me got hûn çima ji hev hez nakin? Ez ana binivîsînim Mistefa. Ez ana Fransiya wî jî kurmanciya jî binivîsînim. Pourquoi? Pourquoi vous vous aimez pas? Aha, belê, ev ya versiyona Fransiye. Pourquoi vous vous aimez pas? Ya xwendina wî pourquoi vous vous Binêr ez zeyê dixime navbera tîreya çimkî ewa liaison e. Vous vous aimez pas. Berê xwe bidinê min xistiye nav liaisonê ji ber ku bizanibin ew se ji ber ku a eyekî tê paşê ev dibe z. Vous vous aimez pas. Hûn çima ji hev hez nakin? Yan jî hûn çima ji hevdu hez nakin? Fesî hûn dibêjin hûn çima êk û du hez nakin ne wisa? Erê mamosta. Aynen. Bira herkes viya binivîsîne ser deftera xwe. Baran tu li vir î? Ez vir im mamoste gohdar. Kemal tu? Vrama vrama erga. Tamam. Bira herkes ser deftera xwe viya binivîsîne. Em dîsa heşt kes in. Ez dibêjim gelo ev ya dîsa ya neha qebûl nake gelo. Du, sê, şeş, heft, heşt, neh. Na em neh kes in. Em neh kes in. Na baş e. Okay. Tamam. Herkes nivîsî cimet. Belê. Belê. Okey. Dîsa we ji wana re got we got hûn çima ji ev hez nakin? Mesela em îja vî pirsê ha ji wana bikin. Em bêjin yana hûn çima bi hev re xeber nadin? Hûn çima bi hev re qise nakin? Em ê çawa bêjin hûn çima bi hev re qise nakin, naaxivin? Em ê çawa bêjin? Pourquoi vous vous parlez pas? Kî got viya? Baran. Baran saeta te xweş. Pourquoi binê pir rehet e. Qayde e, qalib e. Pourquoi vous vous parlez pas? Hûn çima bi hev re qise nakin? Ez ana binivîsînim. Ka Baran tu dikarî binivîsînî Fransiya wî? Ce ka binivîsînî. Erê. Ez ça binivîsim jî. Mamosta eva vu vu yanê hûn demek sanî ne vu vu. Gökhan. Vu ya ewil, vu ya ewil tê mane hûnê. Lê Mamosta ez navê tê de eşareta ev nivîsandinê hede ya mesaja. Me pêl ya dikim. Mesaja, konversê. Dikeme hundir navê me tê xwe yan seba pêl navê xwe dikim. Rays hand renan derdikeve. Aynen biceribîne ji aynen konversasyon du groupe Zoom. Rays hand. Gökhan berê xwe bide. Gökhan Fransî em mesela em bi kurmancî em bêjin hûn çima bi hev re xeber nadin. Hûn çima ji hev hez nakin. Ew hemû tes yani çima hûn li hevdû nanêrin, hûn çima hevdû hez nakin, hûn çima hevdû nabin xweyî. Em her tim wisa dibêjin. Fransî dibêjin çi? Dibêjin hûn çima hûn hez nakin. Wisa dibêjin. Nabêjin hûn hevdû, dibêjin hûn. Loma vû vû du cara tekrar dikin. Lê vû ya ewil hûn e, bi kurmancî em bifikirin vû ya dudiya tê manaya hevdû. Vû vû zemê pa. Hûn çima hevdû hez nakin? Yani ez jî hûn digerim hûn ku da heye. Vû zaten hûn in hevdu ew hevdu. Aynen işte ew hevdu vû ya dudiyê bi Fransî tê mane hevduyê di vir de. Di vê qalibê de. Her tim wisa. Çimkî çima mesela em bi kurmancî em dibêjin ez xwe dişûm lê ez nabêjim hûn xwe xeber nadin. Nabe em dibêjin hûn bi hev re xeber nadin. Cî de ev ferq e. Fransî de tine. Fransî dibêje eynî mantiq e. Ez dibêjim vous vous. Ez dibêjim je me, tu te. Ez dibêjim vous vous. Okey? Baş e? Erê. Baş e. Gökhan tu mesela tê bêjî hûn çima hûn çima xwe naşûn? Em ê çawa bêjin? Hûn çima xwe naşûn? Pourquoi vous vous lavez pas? Lavez pas. Aynen süper. Süper. Pourquoi vous vous lavez pas? Gökhan. Tenê tê bêjî lavê. Bi vûyê dibe lavê. Bi jwê dibe lav. Bi onê dibe lav. Lê bi vûyê dibe lavê. Tenê êyek lê zêde dibe. Süper. Pourquoi vous vous lavez pas? Binê baran nivîsê herkes nivîsa baran dibîne. Mamoste ez baran min navê tu feqet baran tenê dinivîse bira. Na min nivîsa te dibînim a Kemal jî nivîsiye. Pourquoi vous vous parlez pas? Tenê nivîsa Kemal de herfekî kêm e. Hela hevara bêje nivîsa min dibînim. Dûs kir ew şaşî yesir te Baran dûs kiriye ji xwe. Baran ya rast nivîsiye. Pourquoi vous vous parlez pas? Cimet herkes dibîne mesaja. Na ez nabînim mamoste. Hevala Firat me sifte dûz nenivîsî ya du min jî nivîsî min dûs kir xwe min şaş kir. Tamam, saet. Wow. Mamoste ji fêza nivîsa min nivîse tu Firat Baran ez narim barim. Bise te privê te şexsî ji min re nivîsiye. Dive ku. Te şexsî nivîsiye na. Ew sen tu dinivîse ez sen tu desa sen tu çi binivîsim ev riyon binivîsim. Bise Evriyo ne? Deqekî bise. Binêr binêr ciyê ku tu mesajê dinivîsînê heye ya Baran. Anha tu evriyo ne gerek o carê hemû bibînin. Ne Tout le monde, tout le monde. Divê tu nava nebijêrî, tu bêjî tout le monde yanî her kes. Tout le monde. Tê hilbijêrî. Ana wê her kes mesaja me bibîne. Berê xwe bidinê pourquoi vous vous parlez pas. Çima çika binêrin her kes mesaja min dibîne. A gerçî ê Baran jî divê hûn bibînin. Baran jî. Tamam rast e tamam. Tamam. Everyone had nîse ji bo tamam. Aynen everyone yani her kes, tout le monde yani her kes. Her kes dibîne. Tamam. Tamam. Spas mamoste tamam. Min jî dîtin. Okey. Ez ana xwendina wî jî were binivîsînim. Pir baş. Pourquoi pourquoi vous vous Pourquoi vous vous parlez pas? Pourquoi vous vous parlez pas? Hûn çima bi hev re qise nakin? Hûn çima bi hev re qise nakin? Ev ya ser deftera xwe binivîsînin cima. Bira herkes binivîsîne ev ya. Îja me got hûn çima hûn çima xwe naşûn? Me got hûn çima xwe naşûn? Hûn em ê ana wî jî binivîsîn. Em ê çawa bêjin hûn çima xwe naşûn Mistefa? Vous vous lavez pas. Pourquoi vous vous lavez pas? Aynen. Süper. Pourquoi vous vous lavez pas? Em ê ana vîya jî binivîsin. Belki Pourquoi? ser deftera xwe binivîsîne. Pourquoi vous vous lavez pas? Pourquoi? Pourquoi vous vous lavez pas? Ev jî xwendina wî ye. Hûn çima xwe naşûn? Herkes dinivîsîne. Erê mamoste. Me nivîsî hemî. Pourquoi vous vous lavez pas? Ana. Berê xwe bidinê ez ê pirsekî ji we bikim. Dîsa em bêjin bira jin û mêr nebe lê bira du hev heval bin. Mîsal em bêjin Mîrhan û Fesî. Mîrhan û Fesî li ba hevdî rûniştine lê Mîrhan berê xwe daye milê rastê, Fesî jî berê xwe daye milê çepê. Li hevdû li hevdû nanêrin. Li hevdû nanêrin. Mistefa jî ji wa her duya dipirse. Ya dibêje hûn çima li hevdû nanêrin? Hûn çima li hevdû nanêrin? Yani texmîn dike ku belkî ji hev xeyî dibin loma dibêje hûn çima li hevdû nanêrin? Em ê çawa bêjin hûn çima li hevdû nanêrin? Ez pirs dikim mamoste. Erê bi Fransî. Pourquoi vous vous regardez pas? Binêr, xetayê te jî eynî mîna ya Gökhan e. Piçûk e lê bîne bîra xwe çi kêm e. Bravo, super. Pourquoi vous regardez pas? Voilà, pourquoi vous vous regardez pas? Herkes fehm dike Mîran? Mîran? Tamam. Dirêj Mehmet? Erê. Kemal? Erê erê. Tamam. Amana viya binivîsînin. Va Pourquoi vous regardez vous regardez pas? Hûn çima li hevdû nanêrin? Binê min nivîsî, bira herkes ser deftera xwe binivîsîne. Vous, vous, re. Regardez pas. Aha. Hûn Mamoste, eva pourquoi vous vous lavez pas? Hûn çima hevdu naşûn, hevdu naşûn ya hûn çima xwe naşûn ye? Aha, aynen. Pirsekî pir xweş e. Pirsekî pir xweş e. Ez ana cevaba te bidim. Ana. Eger tu vî pirsê ha ji cimetekî bikî, mesela mijin sê çar kes be, tu bêjî pourquoi vous vous lavez pas? Ew cimet dikare vî pirsê ha bi du ewaya fehm bike. Dibe ku aha fehm bike, hûn çima hevdû naşûn yan jî hûn çima xwe naşûn. Îdî ane gorî kontekstê ew ê bizanibin ka bê tu behsa çi dikî. Bi kurmancî eva zelal e. Baran pirsa te zehf mantixî ye. Pirsa te gelek xweş e. Bi kurmancî ferqa wê heye. Gava ku me got hûn çima hevdû naşûn em zanin ku çima mesela em bêjin Gökhan yekî din naşû yan jî yekî din Gökhan naşû zanî. Lê em bêjin hûn çima xwe naşûn yanî her yek xwe naşû. Xwe naşûn, me xwe naşûn. Fam kir. Ferqa vana di Fransî de tune. Ana gorî kontekstê meriv jê fehm dike. Tamam. Okey. Cima herkes pirsa Baran fehm kir? Belê. Yani bi Fransî ferqa hûn çima hevdû naşin û hûn çima xwe naşûn tune. Her du jî eynî cümle. Ana gorî kontekstê meriv jê fehm dike ka bê hûn behsa kîjanê dikin. Okey. Mesela bêjin du hev zarok bin, du hev zarok bin, eger yek nikaribe ya dinê bêyî alîkariya wê nikaribe hevdû bişûn, wê çaxê em ê bizanibin mana wî hûn çima hevdû naşûn. Lê eger du hev mêr be yê qirêj bin hûn çima xwe naşûn. Em ê fehm bikin ku yani dibêje her yek dikare xwe bişû, çima xwe naşûn. Em ê wisa fehm bikin. Ana gorî kontekstê, ana gorî şert û şurtê, şert û mercê. Okay? Aha, îca. Em ê bêjin hûn çima mesela em bêjin sê hev keçik hene ber we. Sê hev keçik hene. Hûn lê mêze dikin wisa makyaja kî li xwe kirine tu dibêjî yani tu dibêjî eva çi ye? Yani em bêjin tonkê makyaj li xwe kirine. Hûn jî dibêjin ya hûn çima xwe makyaj dikin? Hûn çima xwe makyaj dikin? Em ê çawa bêjin? Hûn çima xwe makyaj dikin? Pourquoi Makiye pa. Na me got hûn çima xwe makyaj dikin? Pourquoi vous vous maquillez pas? Vous vous maquillez. Voilà, pourquoi vous vous maquillez? Pourquoi vous vous maquillez? Pourquoi vous vous maquillez? Berê xwe bidinê, min Fransiya wê nivîsî. Ana ez ê xwendina wê binivîsinim. Pourquoi vous vous maquillez? Kurmanciya wî hûn çima xwe makyaj dikin? Ne makyaj kirine seyandine. Te got çi? Got xwe makyaj nekirin xwe seyandine. İşte tu wî ev dînî ber çavê xwe tu bijî. Esas min ê bigotan pourquoi vous vous maquillez autant? Autant di vir de mane hûn çima hewqas xwe makyaj dikin? Lê me hez nekir ez wî kelimê lê zêde kim. Okay. Ana cemaet ev ya jî binivîsinin ser deftera xwe. Tamam e. Herkes nivîsî. Belê. Belê. Cima dersa me xilas bû. Dersa me xilas bû. Tenê me tiştekî nekir. Tenê me tiştekî nekir. Ew jî ev e. Ewna çima bi hev re xeber nadin? Ewna çima hevdû naşûn? Me behsa wana nekir. Ne wisa? Ew jinkî teşwîqî Gava yekî mêr navan hebe gişt dibe mêr. Na ez behsa wî nakim. Ez behsa wî nakim. Ez dibêjim yani tiştê ku me nedît heta na eva bû. Me nego me got ez xwe dişûm. Me got tu xwe dişûyî. Me got ew xwe dişûye. Ew xwe dişû. Me got ez ji xwe hez dikim. Tu ji xwe hez dikî. Ew ji xwe hez dike. Hûn ji hev hez dikin. Em ji hev hez dikin. Lê me nego ew ji hev hez dikin. Me nego ew xwe makyaj dikin. Ew gelek kes. Me nego ew bi hevdû re xeber nadin. Ew hevdû li hevdû nanêrin. Mesela me vî nego. Ne wisa. Belê. Cemaet diçe tê dengê min tê herkezî. Belê. Tê guhdar dikim mamoste. Okey. Ana em ê bêjin ew Menê pir rehet e. Ez viya jî bêjim wê dersa me xilas be. Gelek rehet e. Ew îca em bêjin ew li hevdû nanêrin. Ew li hevdû nanêrin. Ha, em ê bêjin il se regarde pas. Binê ferqa baş guhdarî bikin cemaet. Ferqa Ew ê tune mesela em bêjin il se regarde pas mesela em bêjin il se regarde pas ew li xwe nanêre ne wisa ew li xwe il se regarde pas ew li xwe nanêre em bêjin il s'aime pas ew ji xwe hez nake ne wisa ew ji xwe hez nake îja bi fransî tiştekî ecêb heye ku te got ew ji xwe hez nake yan jî ew ji hev hez nakin eynî tişt e. Bi Fransî gotina wana eynî tişt e. Mesela em ê bêjin em ê bêjin il se regarde pas ew li hevdû nanêrin. Feqet nivîsê de piçekî diguhere. Hûn ê ana bibînin. Ez ana ferqa wana jî danim. Il se regarde pas binê binê nivîsê binêrin nivîsê binêrin il nîne. Kêleka ilê de se heye. We baş dît? Belê. Aa, yani evana ewin yani ewana ne. Sê çar kesin. Il yani es. Û regarde binêrin regarde ö n t heye. Ne t heye ne wisa? Da hev herf hene zêde ne. Erê. Ewana jî nayên xwendinê. Zanî nayên xwendinê. Aynî ye. Mesela ez ana ez ew ê binivîsim xwendina wana binivîsînim. Il se regarde pas. Ew li hevdû nanêrin. Îca bi Fransî meriv çawa jê derdixe? Gelo dibêje ew li hev yani ew li xwe nanêre yan ew li hevdû nanêrin? Em ê çawa bizanibin? Dîsa şert û merca de meriv fehm dike. Yan jî nivîsê de meriv dibîne fehm dike. Eger na başqa rê tune ku meriv fehm bike. Mîna kurmancî zelal nîne. Mamoste gotin söye Söye herfa ö'yê ser ekrana min loma Musa danî min so nivîsî. Ew söye ha. Ya dike gotin. Il se regarde pas. Voilà, il se regarde pas. Îja em ê çawa bêjin ew ji hev hez nakin. Mesela em bêjin sê çar kes hene li wê derê em bêjin wala ewna ji hev hez nakin. Ewna qe ji hev hez nakin. Ewna ji hev hez nakin. Em ê çawa bêjin ewna ji hev hez nakin? Çi? Il veut un pas. Il s'aime pas. Na. Gökhan. Il s'aime pas. Aynı ye rahat e. Ew ji hev hez nakin. Il s'aime pas. Binê feqet nivîsê de diguhere. Binê nivîs diguhere lê xwendin yek e. Eynî mîna ew ji xwe hez nake. Eynî mîna wî ye. Il s'aime pas. Eynî ye. Gotin eynî ye lê Tenê nivîsê de ji bo pirê kesekî ferq yazî dibe. Eynî wisa ye Mistefa. Il s'aime pas em ê çawa binivîsînin berê xwe bidinê il s'aime pas. Uca qayde ye ha. Binê her tim ö n t heye dawiyê de. N t h t. Û Kêleka îlê jî se heye. Il sempa. Hemana xwendinayê binivîsînin. Il sempa. Ev ya tê mana ewna ewana ji hev hez nakin. Mamosta di me kağazê don te derê xewa ne? Çawa Mîran? Bêjim vekî yê berê kağaza dê me derê xwe eynî nivîsiye wan an te. Erê ez ê derxim. Tamam. Lê hûn binivîsînin ev ya dersekî muhîm e. Zanî evî dersa ha divê hûn baş fehm bikin. Erê em Emra kerem ke. Mamoste eva tam zelal nebû ji bo min. Yani ils evna boyê yani wana. Yani zafin yek tenê nîne. Erê rast e. Ol yani. Erê. Ji bona ku zafin eva es bona wê tê Ew es bona wî tê. Aynen. Ew es bona wî tê. Eva ö en te ji bona wê tê paşa fîlê sen mi? Aynen wisa. Ew jî. Lê binêr nayê xwendinê. Emra ez te çi bijim? Nayê xwendinê. Xwendin yek e. Okey? Xwendin aynı il s'aime pas. Xwendin aynı ye. İca cim'et ez we nexapînim. Ez we nexapînim. Xwendin 75% aynı ye. 25% xwendin jî diguhere. Zanî xwendin jî diguhere. Lê 20% 25 e. Tamam. Fiil mesela fiilê ku me dîtine yek ji wana jî mesela naguhere. Ku tu bêjî ew xwe dişû yan jî tu bêjî ewana hev ewana xwe dişûn yan jî hevdu dişûn eynî ye. Il se lave, il se lave. Ku tu bêjî ew ji xwe hez nake, ewana ji hev hez nakin. Eynî ye. Il s'aime pas, il s'aime pas. Okay? Eynî ye. Yani xwendin eynî ye. Meriv dibêje ew çi mantiqa wî tine çawa eynî dibe mana wana ne yek e êle wele wisa ye zimanê Fransî wisa ye. Min yazî nekiriye dewar yazî. Yani êdî Merika wisa xeber din wisa ji hevdû jî fehm dikin. Mantiq jî dibi yek. Ê ji hev hez dikin ew her dine ji kê hez dikin car her du hevdu hez dikin dikeve şûna xwe yanî. Ha ew ji xwe hez dike ha her du ji hev hez dikin. Ê de îdî ew ana gorî kontekstê ji meselê fehm dikin. Ana cimet pirsên we heye derheqê vê va tişta de tiştê ku em hîn bûn. Na ji bo min zelal e. Ji bo min zelal e. Kemal. Hevala Firat te re we şand ji bo ji niha dinivîsî erê mesela eger tu bêjî el sempa. Kemal qe serê xwe bi wî neyêşîne. Qe serê xwe bi wî neyêşîne. Nadarê jina mêra. Na de de ji te re bêjim. Serê xwe bi wî neyêşîne çima? Çim gava ku jin û mêr nav hev de bin her tim îl e. Zanî eger cimetekî de tenê jin hebin. Binê tenê jin qerebalixekî heye tenê jin e. A wê çaxê em ê bêjin el. Lê ku jin û mêr hebin em dîsa dibêjin îl. Ku tenê mêr bin em dîsa dibêjin îl. Loma eva detay e. Eva detayekî ew e. Hemû jin bûn em ê bêjin el. Ser çava. Em ê bêjin el sempa. Rast e yani tiştê ku te Okey lê eva detayekî pir ew e yani. Zêde ji wê ji were lazim nebe. Ku lazim bû jî hûn ê bikar bînin. Mantiqa wî belî ye. Başka Kemal zelal e ana tiştê ku min got. Erê zelal e spas. Tamam. Wekî din. Pirsê we hene Mîran. Mamoste. Tamam. Baran. Mamoste zelal ev dersa menha teze girt hemû zelal e heşîn de. Dersa yekemîn te serê dest pê kir ya ez tev li ewê nebûm wê konferansî nebûm. Me teqîb dikir û de hin tişt nivîsîn. Eger dema te ve 5 deqa tek cakî aha sera ya derbas bî pir baş be. Nebe ji paş te zibirim. E, tamam, tamam, na xweş e, tiştekî xweş e. Bira cimat ji te re bêje. Mesela bira Dirêj Mehmet ji te re ew ê bêje. Bêje ez ji xwe hez dikim. Mesela em vana hîn bûn. Tamam. Bêje Mehmet. Je em. Cardin bêje. Je m'aime. Je m'aime. Xelas. Je m'aime. Xelas. Je m'aime. Je m'aime. Tamam. Baran serwext dibî dibêje je me em lê kim dikî dibêjî je m'aime. Okey. Yani her kaç karî kar bînî yan gerek je m'aime bê xwendin. Na divê bêjî je m'aime Baran tu nikarî barê xwe giran bikî. Camêr re zehmet e mesela nikare bêje je me em zanî dibêje je m'aime xilas. Kin dike. Je m'aime. Nivîsê de jî kin dike. Mesela Nivîsê de binêre Belê. je m'aime. Ez ji xwe hez dikim. Je m'aime. Je m'aime. Belê, rast. Aha. Bira Mistefa ji te re behsa ew ê bike. Ha, Je m'aime. bira Mistefa bêje ez.